Eniya bajarê Nîkopol 20 kîlometran ji wî aliyê rûbarî ji wêstgeha navokî ya Zaporijya dûr e. Ji destpêka şerî heta niha bi tenê nêzîkî 50,000 rûniştvan lê mane. Her zû piştî Rûsya bingehê navokî yê Zaporijya dagîr kirî, kempênên agehdariyê ji aliyê rayedarên me yên herêmî ve hate kirin sebaret derencamên rûdaneka nexweşiya bi vî rengî. Hîngê jî te dikarî potasyûmê aydayê ji nexweşxaneyên bajarê Nîkopol wergirî da ku bikarî xwe ji bandorên berketina tîşkên navokî biparêzî. Siyenko dibêjit rûniştvanên herêmê aram bûn, lê piştî hojdariyekê ji aliyê berpirsê ewlekariya Ukrayna ve ku gotiye Rûsya plan pesend kirine bo destkariya pejirandin û xirabkirina di vî bingehî de xelk tirsiyane û xwe ji bo çolkirinê amade dikin. Malbata min xwe amade dikin û hemî tiştên hewce weke belge û pare amade kirine eger rewşeke awarte derkeve holê. Zanayên çavdêriya karesatan dikin dibêjin bajarên Nikopol û Enerhodar ku tanişt bingehî ne, di jêr metirsiyek herê mezin ya berketina tîşkê ne. Bi nêrîna min qada çolkirinê ji 3 kîlometran zêdetir nabe, dibe ku heya 20 yan jî 10 kîlometran jî be. Lê desthilatdarên Ukrayna pêşbînî dikin ku firhetir be. Me hizra rewşên herî xirab kiriye. Erdê ku ber bikeve wê ji 50 kîlometran firehtir be. Ev tê wê wateyê ku çar herêm wê berkevin. Bajarê Zaporijya jî dê berkevit ku nêzîkî 800,000 xelk tê de ye û 50 kîlometran ji bingehî dûr e. Viktor li dermanxanê kar dikit û dibêjit potasyum aydat li dermanxanê heye û xwê tê de ye û harîkariya xwedê dikit û mirovî ji tîşka navokî diparêzit. Ji dema ev bingeha hate dagîrkirin xelkê me amadekarî kirine da ku xwe biparêzin. Viktor du zarok hene û xwe ji bo vê karesatê amade kiriye. Me ji bo mehekê av û xwarin heye û trombêlên me jî tijî benzîn in. Di 29 meha şeş de Ukrayna li herêmên dewrûber rahênanên serederiya karesatê pêk aniye. Ji bilî metirsiya li ser xelkê deverê pispor huşdariyê didin ku ev tîşke bo çandinî û rûbarê serekeyê Dnîpro metirsiyek mezin e. Madeyên tîşkdar dikarin zeviyên çandiniyê jî pîs bikin. Her wisa berhemên wan dê ne saxlem bin. Бути таке, що будуть забруднені. Dibe ku beravên rûbarî Nîpro pîs bibin û têşka wê bigehete Derya Reş û hemî beravên wê pîs bibin. Bingehê navokiya Zaporija ya herê mezin e li Ewropa û ji meha sê ve ji aliyê Rûsya ve hatiye dagîrkirin. Raporta Lîzya Bakalet, Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.